Helebce bu parêzgeha nôzdehîmîna Iraqê. Roja Duşemî çardehê Nîsanê, Encûmena Nûnerên Iraqê bi piraniya dengan proje yasaya bilindkirina bajarê Helebce bo parêzgehekê pesend kir. Endamê Civata Nûneran, Shawn Clary ji Kurdistan bîst û çarê ragihand. İro rojeke dîrokî û me hemû daxuyaniyên girêdayî operasyona jenosîda Enfalê xwend takune pirsgirêkçe bibin û ne jî behane ben kirin. Sîpan Şîrvanî parlamenterekî dincî got, bi münasebeta danasîna Helebce bo parêzgehekê ez pirozbahiyê li Serok Mesûd Barzanî dikim, ji ber ku ev yekem kes bû ku ev yek pêşniyar kir. Her wiha pirozbahiyê li hemû malbatên şehîdan û gelê Helebce dikim.